Belê temaşevanên hêja birêz em niha berê xwe didin mêvanê stodyoyê. Her mijara me yê sereke ew a rewşa Kobanê, civînên ku niha li Dihokê tên lidarxistin di navbera Encûmena Niştîmaniya Kurdî şanda wê, her wiha şanda TEV-DEMê. Niha em ê hinekî li ser vê babetê rawestin biriya mêvanê me li stodyoyê Mihemed Mehmûd, nûnerê Partiya Wehdê li Herêma Kurdistanê tu gelekî bi xêr bî. Xêr û silametî. Belê. Destpêkê de niha em dibînin hin pêşketin di va civîna de çêbûna. Ew jî lihevhatinek derbarê rêveberiya xweserî li Rojavayê Kurdistanê. Hûn vê yekê çawa dibînin? Pêşekî rêz û silav bo wa şervan û mêrxasê berrevanî ber Kobanê dikin. Di do ev dîdara me tê ev çar sal in li ser wexerkirina serokê partiya me Nemir Ismaîl Omer. Ez jê re mizgînî didimê. Ew tiştê bi dihê sala ku kar û xebat di ber de dikir va îro li ser erdê em nê wê nêzîk bibê ew jî yektiya Kurda bû. Bi baweriya min ev dîdar û ev guftugo û ev hîwaratê di navberî nûnertiya Encûmenê Niştîmanî Kurd li Sûriya û tev demê de wê gaveke gelekî dîrokî bê û pîroz bê û gereke her du alî her du alî pê bigihin hestariya demê û û hesasiyeta weda in û wexta dijmin tên ferq û cêwazî nakin di nav miletê me yê Kurd de nasnama Kurda tê xwestin. Tiştek ji Kurda re nebê li Kurdistanê Sûriya li Rojavayê Kurdistanê tê xwestin. Ji ber vê yeka hinê ez dibêjim gereka tev de Pê behsihin û vê rêkewtinê bibin serî, eger yekîtiya me çê bibê, yekhelwestî bi çi rengî dibê bera bibê. Ême wek Partiya Yekîtiya Demokrat eva şoreşê dest pê kiriya û heta niha jî her tim me gotiya ti rê, ti çareserî, ti neşerê nînin ji xeyrî em tev de Kurd bibin bi yekhelwestê. Yekrêziya me bibê, Wê bandora me di Sûriya dahatû de hebe wê ti hêz nikaribin ku li ser pirsa kurdî re biqivêzin. Eger em bimênin tarûmar û her yekê bibin esîrê ecnîdatê xwe ê hizbî û kesayetî, bi baweriya min û qenaetê min herba cîhana yekê di dua li bîra me tê. Dîrok xwe careke dî vejen dike, dîse wê kurd bê bê behr bimênin. Bera kej me nebêje bi tena xwe em ê karibin Tiştekî bikin. Kurd, Kurd garantiya sereke, damana esasî ji hebûna wa di Sûriya de yekrêziya wa ye. Belê. Mamosta Mehmûd derbarê pirsa Kobanê. Niha em dibînin ku çek û ceblexana her wiha teqemenî ji aliyê Herêma Kurdistanê ber û Kobanê ve çûna. Yanî heta çi radeyê rola serokê herêmê di vê derbarê de bi aliyekî nerênî hat leyistin? Bi rastî şiyandina ceblexana bo Kobanê. Erênî bû pora. Ev na. Bi şêweyekî erênî, min ji te re got nerênî. Erênî, erênî, erênî. Belê, belê. Bi baweriya me ev nama di dua ya, nama di dua ya ku ji dewletên dagirkerê Kurdistanê re tê şiyandin û ji ew kesê li dijî Dewleta Kurdî li li Kurdistanê de ev cara di duaya bi ecela Amerîkan destê alîkar dikin bi hêzên pêşmerge û îro jî bi rastî rojekî dîrokî ya mizgîniyekî gelekî mezin a ku firokexanê hêzên navdewletî bi serokatiya Amerîka ku Çek û derman û ew gihandine Kobanê, ev jî berçav e û em berê de jî spas dikin û niha jî dubare û sêbare em cenabê Serokê Herêma Kurdistanê spas dikin, eger na xwesteka wî nabana wê ti cara hêzên hevpeyman neçûbana Kobanê û DAIŞ û ma DAIŞ topbaran nedikirin. Ev dîdarên me jî li gel berî ku ev civatên dibê ême wek Partiya Yekitiya Demokrat ey niha em bînin em xwediyê vê destpêşxeriyê ne. Me du cara cenabê serok dîtiye carekê em ez û sekreterê partiya me carekê em û Partiya Demokratî Kurdistan û PYDê em li gel rûniştin her tim ev Heyranê yekrêziya Kurda ye û her tim dixwaze ji roja şoreşê dest pê kir li vê rê alîkar bû bi me re wexta Encûmenê Niştimanî Kurd li Sûriya me çêkir. Em bûne nûnertiya Herêma Kurdistanê. Ji roja ewil heta îro her tim ew dibêje eger hûn yek bin tişta ji min were ez amade me ez ê alîkariyê bikim. Ji bo Kobanê jî. Ji bo Kobanê hinek dibêjin belkî cenabê serok ji ber vê dîdarên niha li Dihokê ev xweste kiriye ji Amerîka ewan nîna. Her tim dibêje û pêş ma û PYDê vegot mewdûê Kobanê mewdûekî netewî ya. Ev erkê min e tişta ji min tê û çawa berevanî li ber Hewlêr û Şingal û û Mexmûr û Guwêr de bikim ez ê wilo berevanî li ber Kobanê bikim. Rola wî a sereke bû ji bo şiyandina çek û. Niha ev çek û ceblexane û teqemenî ev tiştê ku ji herêmê hatin şandin ji bo Kobanê ev para herêmê bûn. Ew çek û ceblexanê ku ji Amerîka hatibûn para herêmê bûn. Yanî tu dibînê çiqasî dî divê serokê herêmê bêhtir arîkariya Kobanê bike. Yan em bi alîkî dî em li ser bisekinin. Partiyên Rojava çi ji watê xwestin ku niha di ber Kobanê de bikin? Partiyê ew mista çek û menî behra herêmê bûn. Cenabê Serok herêmê bê çek nahêlê, wê alîkariya wa bike. Dîsa wek min got Kobanê û Hewlêr li cem wî ne di yek pîvanê de di yek mêzînê de ne. Belê. Çi ji me tê xwestin wek partiyên Rojavayê Kurdistan? Destpêkê divê em ji kesayetiyê û hizbayetî ê min ez dibînim tevgera ma a siyasî kurdî ne hizbayetiya teng meşênin, kesayetiya teng meşênin. Divê em dev jê berdin, bi yek helwestê, bi yek mewqifê her yekê li gor îmkaniyat û bi twaniya xwe berevanî di ber xelkên xwe de li Kobanê û li hemû herêmên kurdî bikin. Û gelek cara min ev gotiye, gelek biraderan jî rexna li min dikin, dibêje her ti dîdarekê dike tê bêje yekrêzî û yekrêzî. Ji ber ê me qenaeta me, baweriya me ji xeyrî yekrêziya Kurda ew domana sereke ya ji Kurda û cêbecêkirina mafê wan a. Tarûmar tarûmara Kurda û belavkirina wa li ser cemsera têkdana pirsa Kurdî ye. Wê dahatûyê me, musteqbelê zarokê me wê ne'letê li me ênin. Qederê îro ro em kirine berpirsê wê na. Ji ber vê ne ji me teva tê xwestin em her tiştî bêxin bin mêzê de û tişta ji me tê em alîkarî bikin. Belê bibûr ez ê axaftinê te bibirim. Ez ê herim aliyê rojnamevan Can Kurd wê ji Elmanya biriya Skypê bi me re bê. Dema te baş bê kak Can, ez wek rojnamevan rola serokê herêmê di parastina Kobanê de û şandina çekan ji herêma Kobanê re ûn çawa dixwînin? Kak Can dema te baş bê. Kak Can, heger dengê me tê te ûn rola Serokê Herêmê Mesûd Barzanî di şandina çeka ji bo parastina Herêma Kobanê û piştgirîkirin ji hêzên Kurdî. Ji xwe Kek Mesûd Barzanî ku Serokê me tevayê bi rastî ne îmkan e sozekî bide û sozê xwe bi cih neyînê. Soz da xelkê Mûsilê ku ez ê bêm li Mûsilê we ziyaret bikim înşallah û soz da bo bo Kobaniyê ku ez ê alîkariya we bikim, sozê xwe jî bi cih anî. Ev tişt me jê bawer dikir û em ê her car jê bawer bikin ji ber ku em dizanin mirovikî dirust e. Belê. Niha ji aliyekî din ev Ev çek û ceblexanê ku hatin nişandin wek niha me ji mêvanê xwe stodyoyê jî da xuyakirin ji para Herêma Kurdistanê bûn. Yanî em dibînin ku tiştê ji aliyê herêmê tê xwestin yanî kêm zêde tê kirin. Çi ji partiyên Rojavayê Kurdistanê tê xwestin derbarê vê babetê? Ji partiyên Rojavayê Kurdistanê tê xwestin berî gişî civîna xwe li Duhokê tewaw bikin û derbas bin Kurdistanê û mil bidin mil û kar bikin û xebatê bikin. Yanê tiştkî bi rastî ecêb e. Li Stalîn û welatên Îngilîz û Amerîka di sê saeta çar saeta de dikarîn hevpeyman li gel hev dibikiran dijî Naziyê derketina cengekî mezin û evana heta niha bû çend roj in nikarin Duhokê de Di bin saya Serokatiya Part Kurdistana Iraqê de nikarin bigihînin hev. Ev tişta jî bi rastî tiştekî cihê mixabiniyê û miletê Kurd tiştekî ji vê baştir çaverê û hêvî dikir. Belê. Helwesta Tirkiyeyê yanî guhertina helwesta Tirkiyeyê derbarê vekirina rê li pêşiya pêşmergeyan ku derbasî Kobanê bibin. Yanî ev helwesta Tirkiya di vê dawiyê de ji aliyê we ve hûn çawa lê dinerin? Berî her tiştkê em dibînin DAIŞ dewleta saziya dewleta îslamî bi xwe ew sînorên ku Sykes Pîko danabûn çirandin. Yanî tê re derbas bûn. Tirkiye bi xwe derbas bûye hundir Kurdistana Iraqê çend cara. Yanî qîmeta wa sînorina neman yanî. Eger sibe şerekî mezin bibe li herêmên Dêrîkê û Qamişlê û Amûda û nizam çi. Kurdistana Başûr jî yanî zererekî nêzîk dibînî, agirê bi dexlê wan jî dikeve, ew mecbûr in wê wextê derbas bin. Tirkiye vê rewşê baş dizane ku ew peymana Sykes-Picot qîmeta wê pûç bûye û eger Kurd wextê ku Ereb û nizam kî ji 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 Senîgalê ji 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 Mozambîqê xelk tê û Alîkariya erebê xwe dike li Sûriye dijî miletê Kurd, miletê Kurd jî heqê xwe heye di herêma xwe de, di zemînê xwe de rabê berxwedana xwe bike û ez dibînim Tirkiye nikare pir guhartina têxînê va siyasetena lê dikare hinekî zêde qise bike. Belê kak Can yanî nakokiyên partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê yanî çiqasî dibe sedem ku niha Bajarê Kobanê em dibînin ku têk diçe. Niha gelek alîkarî ji Herêma Kurdistanê tê pêşkêşkirin. Lê çiqasî nakokiyên partiyan li Rojava rola xwe bi şêweyekî nerênî dilîze di vê derbarê de? Bi rastî partiyên Rojavayê Kurdistanê ez dibînim di vê rewşê de nikarin tiştekî bikin. Belkî em hinekî temaşa bikin, sûretinê xwe bigirin li gel serokên Başûrê Kurdistanê. Viya min vê divê Serokatiya Herêma Kurdistanê Başûr piştgiriya hêzekê bike ji Rojavayê Kurdistanê ku karibe bi rastî tiştekî li erdê bike. Ez nabêjim ku meselen YPG tişt nekir. YPG berxwedanekî ecayîb xurt kir. Yanî min nav li Kobanê kiriye Torwada Kurdistan, Torwada tu Kurdistan bi erebî yanî Bajarê Tirwade ku li hember hêrişên Grîka bi sala mayî. Eva heye rast yanê lê sibe disibe gavê şer mezin bibe li herêma Kurdaxê ku navenda wê Efrîn e û Belê gelek spas ji bo rojnamevan Can Kurd ji Almanya biriya Skypê tu bi me re bûyî gelek spas ji bo nêrînên te. Belê mamosta Mehmûd em car dî vedigerin aliyê te. Me niha nefsa eynî vê pirsê me ji mêvanê xwe ser hêla telefoniê jî kir helwesta Tirkiya. On wek Partiya Wehdê. We çawa dî yanî em me dî ku di vê dawiyê de helwesta xwe guhert û rê li pêşiya pêşmerga vekir ku derbasî Kobanê bibin. Bê me wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya her tim em bêjin em ne dijminê wek milet, wek netew ne dijminê netewa Tirk in yan Ereb in yan Faris in. Hinek mafê me heye lê em cîranê Tirkiya ne. Em cîrana Tirkiya bi 910 kîlometr in. Tirkiya bi rastî destpêkê kar kir şaşitîna mezin bike. Bi palpiştiya wê ji DAIŞ re, bi şiyandina Cebhet Nesra li ji bo Serêkaniyê de û dagîr bikin. Lê a niha li mejiyê xwe vegeraha, li hişê xwe vegeraha ji ber Tirkiya dewletek muesesatî ye zêdeyî 500 salî tecrîba wê tê de heye. Xwend, xwendina wê rast û dirist ev heye. Heyamê her miletekî mafê xwe şane bû û bi taybetî miletê Kurd. Miletê Kurd wê her bigihê mafê xwe bi rengekî ji renga. Gelo bi hev re du cîranê bi hevdu re baweriyê pev bênin wê baş bê yan jî du cîranê dijminê hev derkevin. Ev guhartina wê na li cem me em rengekî erênî lê dimezênin. Em dibêjin spas ji bo vî mewqifê wan e û alîkariya wan. Em li nefsî wext em dibêjin gereka Ew alîkariya wa ji vên va hov û wehşanê DAIŞ ra ji ber xelkê bi çavê xwe dîtina çawa bi çek wa peya dike wa dişênin herêmê kurdî wexta birîndar û û kara cehmandinê dikin birîn dibin wa tênin misteşfê xwe wa derman dike evana li dijî wê ye wê fêhm jî kir Bercewendê Amerîka di vî heyamê a niha de di hezarê sêya de bi pirsa kurdî ve girêdaya. Gelo bimênê ew jî hinekî qazanc bike. Niha a bêhtir dewletên dagîrkerê Kurdistan, cîranê herêmê kurdî a bêhtir qazancê dike ji başûrî Kurdistan Tirkiya ye. Gelo wê çima ne li baş li rojavayê Kurdistanê jî vê qazancê ji xwe re wergirê wê bi dostanî û bi biratî pev re bin çima wê miletê Kurd bêxi dijmin. Eger berdewam bê, berdewam bê di dijminatiya pirsa Kurdî de bi baweriya min ew 20 milyonê Kurda wê li wê de jî biherikin wê. Belê mamosta bihûra dema me jî gelek nime lê gelek spas ji bo şîroveyên te di vê mijarê de spas.